Ji hemû gundê xwe de tiştê wisa enteresan çêkirine, tiştê xwe çêkirine. Her kesek ji bo xatirê vir tê, dibêjine vêya cehnem. Hanê em hatine cehnemê ka. Niza dibêjin vê derê gelek cîhê ew jî heye. Gelek cîhê tirsnak hene. Walla ez ewa qet bawer nakim ku cîhê tirsnak ez bitirsim. Belê hevalan hêjar û birûmen em dîsa bi vîdeo kedinê hemberî we ne heval û hêvîdar im ew vîdeoyê me yê berê yê niha yê berê her wextekî hûn vîdeoyê me binihêrin hûn kêfxweş bin ku me wisa karîbe me karîbe ku em vîdeoyê gelek xweş were parve bikin ku we kêfxweş bikin ciyê xweş were bidine nîşandanê ew kesê ku ji Ewropa ne vene wan ciyane bigerin ew kesê ku Ewropa ninin kî derê ne em bibin sebeb hûn ciyê wisa xweş bibînin. Spasî ji we dikim hevala. Ya destê min tê ez dixwazim zêdetir xizmeta gelê xwe bikim, xizmeta we bikim, spasî ji we dikim. Eger hûn endamê rûpela me bibin, rûpela me like bikin, gelek spasî ji we dikin. Îro em ji gundê Lakatûn in. Gundê Lakatûn wisa xweş e hevalo. Wekî min gotî vîdeoyê me yê pêştir jî ev ne behrekî gelekî xweştir hene hevalo. Ciyê xweş jî hene hûn dibînin. Gelek spas. Her wekî min gotî we bibin endamê rûpela me ji bîr nekin em hene vîdeo kam bizanin ev derane çawa ne. Hevalno belê kî hûn wextî dibînin ji hemû gundê xwe de tiştê wisa enteresan çi û xel zêdetir lê kêfxweş bibin tiştê wisa ev av e wisa jor e wekî şelalê çêkirine ema avakê gelek sar e wisa wekî şelalê ev ava çêkirine hevalno. Ev pişme kerema xwe pişme ji nîşan bide ev rêbarê pişme yanî kêfxweşiya vir bi rastî eger tu werî vir tu xwe bi çavê xwe binêrî hindek cara tu resma de fotorafa de tu hindek cara lê dirînî hevalno fotoraf û resm Gelek ferq dike. Çunkî fotraf û resim wextê tu lê dinêrî ev ê dilxweşiyê nade her kesê. Ema her kesek meselem nêzîkî vir nebe bi rastî zehmet e ku bê cihê wisa. Û vir jî tiştekî din jî ez disa dibêjime we hevalno bi rastî wê derê ji welatê Swîs re problemke gelek mezin ev ê otomobîla wê hebe. Wê derê bi rastî min xwest ez otomobîlê hetanî park bikim yan jî herim tiştekî restoranekî xwarinekî tiştekî bikirin. Bawer bike belkî min qedera nîv saetê yanî min nîv saetê ez hindî geriyam min cihê parkê peyda nekir. Hemî der nivîsîne prîvat. Yanî ya me bi xwe. Eger hûn vê derê park bikin em ê nîv saetê din ê yê bên ereba te bigirin bibin. Ew kesê ku tê vê derê bi mecbûrî bi erebe tê. Hemin ew şehrê ew gundê berî niha em çûnî wê derê. Întilakin em çûne wê derê. Ew der meselem gelek turîst bê otomobîl hatibûne wê derê. Hevano yanî ew kesê ku hemî bi otomobîl bêne wê derê bawer bike yanî tu nika rê de herî. Ev dera jî tiştekî enteresan çêkirine hevano. Vê derê rêk çêkirine ser cada reîsî yanî ser cada eslî. Vê derê tu ser dikevî tê vir dîsa av hatiye çêkirinê. Xwe dizanin hemû çiya ne. Av gelek zêde vê derê he. Ji hemû çiya de wekî Kurdistana me. Mesela Kurdistana me ji gelek cîhanek ne hene. Av tê de hatiye çêkirinê, her wisa ciwankarî tê de hatiye çêkirinê. Ev ava wisa rêbara tê heta tu diçî dekey wê derê. Ev dera mesela wekî restoranekê kesek tê wê derê, wê derê disekine yan jî rûdinê. Ji bo xatirê hewake xweş heye û pêşiya te jî beramberê te jî rêbarekî wisa şînekî xweş yanî rengekî taybet heye. Beramberê te yê dinê jî çiyakî bilindê xweş hemî dar û bar û gundekî bi ciwanî beramberê te ye. Bi rastî heval no kesek ku bê wî derê wî derê bibîne mesele xweş e jê re yanî her çi jî neke avê jî nexwe çay jî nexwe yanî tiştekî jî neke ji bo wê gelek xweş e yanî gelek hûn xwe dizanin cî hene gelek welat hene gel hişk in yanî meselem ez wekî wekî sehrayê ne lê belê Kurdistana me de tiştê hanekne gelek zêde hene meselem vir kursî çêkirin eger kesê pîremêr nekarin vê derê ser bikevin dikarin vir Hindekî bêhna xwe wedin hêdî hêdî ser bikevin. Yanî hûn xwe dizanin hew çend cîha çend vîdyo em çûn gelek şelalê bilindê mezin ku xweş hene vê derê. Dîsa em bi hev re bin hev axivin ku em ê hene kî derê. Hevalno bi rastî em duhûnê gelek westiya bûn. Çunkî ez duhûnê heta newîya rê hatim ez dîsa zivirîm em îro roja dinê hatine vir. Çunkî ev dera gelek bilind bû rastî ez şehrê dinê ku wext ciyê em çûnî wê derê em gelek meşiyan bi meşê gelek ciyê xweş çûn ew ciyê şelala bilind em gelek westandin çunkî gelek bilind bû. Her wisa em hatine vir niviya vir de me vîdyoya xwe berda em ê niha niviya vir de vîdyoya xwe berdewam bikin. Navê vê derê yanî Betus Höhle ye nayê vî. Nêzîkê Mêllingênê ye ew dera dibijnê de cehnema Betus. Cehnem em dizanin ema Betus Çike em baş nezanî yanî ev dera dibêjinê de cehnem. Kanê em hene cehnemê ka cehnem çi ye hevalno. Her wisa em berdewam dikin gelek kes wê derê hatine her wisa dihûnê çunkî wextî wisa em hatin hindekî direng bû gelek kes vir nebû niha hûn dibînin gelek xelkê turîst vê derê dîsa hene. Heval hinekî dîsa jî ez ê basa ew kesê ku têne vê derê hindek cara problema dibînin ku çawa bêne vê derê. Min dûnê basa otomobîlê were kir ku çawa otomobîl bi rastî hindekî zehmet e, zehmetiya xwe bêhed û hesab zêde heye ji bo xatirê ku em bêjin ji bo park û tiştê wisa gelek kes hene têne sahîlê. Ez ê niha vê sahîlê jî nîşanê we bidim û niha vê sahîlê dibînin hevalno. Gelek kes têne vê rexa sahîlê xwe tovêjine avê de û her wisa bi otomobîlê xwe tên wê derê disekinin hindik bi karwanê xwe bi karwan hindik hene 4-5 roj bi hevalan dostan wekî min cara ewilî jî gotî we rastî cihekî gelek xweş e her wekî min gotî we ev ava avekî gelekî taybetî ye bi rastî min gelek av dîtin ev ava rengê avekî Gola Vanê yanî hindekî zêdetir şîntir e. Gola Vanê şor e, eva ne şor e, eva avekî şîrîn e hevalno. Û her wisa hevalno bawer bikin welatekî gelekî paqij e. Yanî welatekî gelekî temîz û her wisa tu cadê wî dirînî. Meselem gelek ji bo turîst gelek têne vir diçin. Meselem ciyê ku tu herê dest çavê xwe bişûyî her derê heye. Gelek paqij yanî tu diçî wê derê tu fikir dikî wekî mala te xwe ye yanî wisa temîz e. Û alîkî de jî yanî şofiriya vana ya otomobîlê hindekî bi rastî mişkîle ye çunkî qet rê nadin te, ne rê didin te, ne mecalê didin te, ne dêjin ku evana meselam xelkê turîst in hatine vê derê hindik cîhan nas nakin. Em dibê rê bidine wana ew ne hindekî rê bibînin meselem yan jî gelek kes heye mesela hotêla digerin, ciyê xweş digerin, nas nakin. Tiştekî din jî heye heval wextî hûn bi sîmkartê Ewropa hûn têne vî welatî de hêla hûn nehatinî vî welatî sîmkarta xwe bi rastî bigirin yanî newekin çunkî diçe ser romîngê yanî romîng jî gelek parekî zêde distîne yanî ev pa me gelek romîng dîtine dewleta vir dewleta Swîsra zêdetir romîngî distîne eger pêşiya meselem telefona we vekirî be belkî yanî rojkî de welê nihêrê 400 euroyê ve çû. Ev ê gelek dîqat bikin. Em hatine vê derê vir jî bînanî welatê din ê em bêjin meselem bînanî Almanya Tu bêjî Wi-Fi her derê heye tu bikay meselan Wi-Fi tu bi kar bînî. Gelek kes meselan têne vê derê diçine ciyê telefona û gelek telefon hene meselan şansê min wala ez îro şeş heft roj e vê derê me ez çend care çûme ciyê sîmkarta ku sîmkarta bikirim hemî gavê gotiye sîstem nîne yan jî sîstem xirab ye yan jî ez çûme min ciyek peyda kiriye gotine min dibî tu daîm yanî heta du sala tu ji tewa me ji her wisa gelek cîha jî sîmkartê xwe hene înternet tê de heye ku hûn dikarin Wi-Fi gelek zehmet e. Nizanim hene hotêlekî hûn Wi-Fi bibînin. Telefona vir jî eger hûn xerîb bin bêne vî vî welatî de reqem telefona we nîne ku Wi-Fi vî derê jî hemû bi kod in. Wextê tu diçî nade şimare yanî reqem telefona te dixwaze kod Wi-Fi bide te. Her wisa ez dixwazim yek bi yek were parve bikim ew tiştê ku min vir dîtinî eger hûn têne vêya hûn xeta nebînin. Çunkî yanî meselem însanekî xerîb eger bê dewletekî de rastîndekî zehmet e. Yanî meselem tu nizanî ev der kî der e. Tu çawa rewşa wê derê nizanî, tu dewleta wê derê baştir baş nizanî. Ema ez were hemû yek bi yek bê dibêjim. Heval ez hêvîdar im heta vê gavê ew kesî ku nebûne endamê rûpela me bibin endamê rûpela me. Hûn xwe dizanin bi rastî kedekî gelekî mezin. Bawer bikin ew ciyane belkî min çend carî jî dîtine. Ema ez dîsa ji bo xatirê we min xwest ez nîşanî we bidim ku hûn jî bibînin. Kedekî gelekî mezin meselem vîdeoyekî ku tu dikişînî ew xwe kedek e, vîdeoyekî hetanê tu montaja wî dikî ew jî kedek e û em ê ji bar re dikin her wisa bibin endamê rûpela me like bikin bawer bikin tiştî ji wî xweştir yê bîn. Hûn xwe dizanîn youtuberê kurd hene meselem tv'yê kurd hene ema youtuberê wisa meselem zêdetir bigere. Youtuberê meselem gelek kurdê hanek ne her ne her ciyê ku meselem ûn hez bikin ûn gelek meraq dikin ez dikarim here wî derê nîşanê we bidim. Em dîsa bi hev re bin heval. Em ê li birin yê çawa be. Ev der ez bêjim restoran da wî ye ya çi ye? Hevalo her wisa tu tê eviliya wî cî. Vî cî evilî restoran din. Bi rastî wê derê gelekî bilind e. Yanî kesê ku bê wê derê gelekî çend carê bêhna xwe de. Gelek kes tên wê derê rûdinên. Bi her wisa em hene nav cehnemê. Piştî ku tu ciyê restoranê ser dikevî wisa dîsa dereçke tên dîsa tu ser dikevî diçî dizanî yanî em dibêjine ciyê wisa şikeft. Ev dera yanî şikeft e. Yanî kesê ku bê vê derê ev dera şikeft e. Dibî tu vir çendê ye? Hevala min xwest ez nîşanî we bidim çunkî vê derê tu tê vir evî derî neferê 19 euro e tu derbazê vir dibî ev dera wekî işkeftê ye min got hûn dibînin hevalo. Dera hemû wekî işkeftê ye. Hatiye çêkirinê her kesek ji bo xatirê vir tê dibêjine vêya cehnem. Hanê em hatine cehnemê ka dibêj rastî min got ev me dûnê em hind sar bû hind sar bû hevano ji ber hindê ez hatime vir rastî tu vir dicemidî yanî derve gotine min jî min ji beçaqê xwe dane eynekê xwe dane ber çavê xwe ez wisa diçim. Kuro ka kê de dibîne heta eynekê bide ber çav. Heval her wisa tu rê diçî ev dera wisa ne avek rêbarek dîsa wê derê heye. Di vê rêbarê tu hêdî hêdî ser dikevî diçî şikeft e. Paşê tu vê şikeftê de tu ser dikevî diçî diçî her wisa derbas dibî. Oy vir çend sar e. Gelek sar e vê derê heval û her jî wisa vir tarî ye. Gelek tarî ye vir. Paşê avek vir heye ava wisa. Yanî ji ez nizanim gelek tu diçî dûr yan na. Her wisa yanî bê hed hesab sar e hevano. Gelek sar e. Niza dibêjin wê derê gelek cîhê ew jî heye. Gelek cîhê tirsnak hene. Walla ez ewa qet bawer nakim ku cîhê tirsnak ez bitirsim. Hevano wekî hûn bibînin wê derê mesela nivîsiye 20 mîlîmetre ava wê ye zêde ne. Her wisa dîsa kamera heye ku kesik xwe nehovêje na avê de. Em her wisa berdewam dibikin ku eva yê bigije kî derê ev e. Çêkirine hevano rêbar diçe bin de çila lambe lê dane ku bi ciwanî bê xuyakirinê her. Kî tê diçe du sê nefer in. Min vê derê dît min dê yek tenê hebû Almanî gotî de çima tu naçî gola ez tenê me hindik cî hene ditirsim. Yanî gelek kes hene ditirsin. Bira wala me gunda de tiştî wisa dîtine ev ne hemî ji me re ji bo min xwedê tu yek beşerî vir nabînî hevano. Ez dixwazim dawiyê bibînim ka dawî tu çi yî ya babo tu heta. Meselem em hinde rê hatin Kamervanê min ji feqîrê westiya. Gelek westiya ji ber hindê ku ez nikarim bim. Got tu here. Heval ji vê derê mîkrofonê ez zêdetir dime nêzîkî xwe ku deng xweş bê we. Çunkî vir dengê avê heye. Xwedê em hey diçin hevalno. Bawer bike em hey diçin her wisa ne. Bira ava ava wisa av. Wisa. Ev dera çira lê dane ku ronahiya xwe bide vê derê ku ciwankariyê nîşanî xelkê bide. Zanî? Heval rastî ez çi bêjim ev? Meselem ez bêjim şerekî hebe şerek. Bawer bike ji vir de rehet yanî gelek dirêj e. Yanî 50,000 nefer yê vir de rehet yanî yê yê têrê bike jî. Hela zêdetir jî çunkî evan û hindek ciyê Almanya hene ez ê wê jî were bînim eger bi rastî vîdeoyê me eger xweş herin ez ê hemiyê were parve bikim. Çunkî hindek ciyê Almanya hene taybetî ji bo xatirê şer çêkirine yanî belkî her ciyê de ku du milyon dikare tê de bimîne heta hemî ezax tê de çêkirine. Dewleta Almanya paşî cengê cîhanî helo cengê cîhaniyê didi ku bi rastî ev problema Almanya piçî bûy ji ev jê re bû dersekî gelekî îbredekî gelekî mezin ku bi rastî xwe re cihê gelek baş çêkiriye. Em ê evan jî heta nîkirine cihê muzê hindik cara. Yani ew vîdeona baş here ne soz didim ez van cihê gelek yani cihê wisa nîşanê we bidim heta niha çi youtuberek neçûbe vir bi rastî. Temam heval ji kerema xwe em xwe dibînin em me têne cihê ça vîdeoyê bişopînin bişopînin pare bikin belav bikin reşo birê Wallahî reşo tê kurî birê kîçay birê xwedê ev dera gelek gelek ciwan e hevano. Ez hindekî kamêrayê bibime ji pêş ev dera wisa ne hevano gelek gelek ciwan e. Saxî? Valla min pirsiyayê van. Van çîniya kir ew japonî û çînî gelek têne cihê wisa. Min pirsiyarî wî kir got tu deh deqê de jî eger peya herî tê bigihîjî dawiya wî. Xwedê em herin kanê heta deh deqê dinê em bigihîjine dawiya wî baş e. Xwedê dîsa deriçik hatine pêşiya me. Valla ev deroj wisa ne. Gelek dûr e, gelek dirêj e. Yanî min çi got? Min got ew cihî ku tu o salê didî tiştekî wisa piçûk çêkirine, dîsa ev ji dibe du beş. Ev şeş heft roj e hemû rojê dereçka ser dikeve. Lê belê em genc in ema dîsa jî dereçka de hevan û Xwedê westiyan e. Ev jî sedî sed di derkeve. Xwedê nizan çi bû min were bas dikir. Ema ava mezin yanî ava çem çemekî mezin yanî dengî wî eger tê we ez bêjim em gihîştine bal avekî mezin. Vir tu dibê her ser bikevî hevalno. Tu tê vê derê jî ez bêjim dîsa tiştekî wekî şelalê ye. Ev çonçonane fotrafê xwe dikişînin, vîdeoyê xwe dikişînin. Eger çi kesek hez bike gelek kes vê derê sekinîne hevalno. Ev dera jî wisa ye. Yanî bi bawerî fotrafê xwe dikişîne. Ez ê pêwîst nake ez vîdeoyê ev dera jî wisa ye hevala. Gelek dûr e gelek. Yanî ez çawa bêjim ew ew kesê ku bê vê derê wekî caran mesela ji bo genca ne problem e. Xwedê her wisa wisa turîst va dîsa tê. Baxê van derecka em ser keftin. Em ser ketine ser cihekî wisa. Niha dîsa ser vê derê dibî dîsa tu herê xwarê. Yanî ev dera nivîsiye ND yanî xilas. Daviyê heval em gihîştine daviyê. Her dera daviya vir e. Xwedê min ji bo em axirê bigihîjine vir. No problem. Heval no ez hatim gihîştime daviyê. Va vir nîsine ND ema ew 58 çi ye min nezanî. ND û 58 yanî axir. Ev rêya ku binîr e, ev rê ji rêke din ye. Yanî ev rê eynî ew jî tê vê derê. Vê derê ye. Yanî axira işkefta me, cehnema me. Ev dera wisa ne bi Xwedê. Heval no axira vir ev dera ve. Hello. Belê hevalan hêjar û birûmen em gihîştine dawiya vîdyoya xwe hêvîdarim ew vîdyo bi dilê we be heval û eger qusîreke me tê de hebe hûn bi mesayiya xwe me biborin. Bi rastî ya destê me hat me were ciyê xweş nîşanî dan ku em bikarin zêdetir xizmeta we bikin û herdem her kî derê bin serkeft û bextewer bin bibin endamê rûpela me rûpela me like bikin spasiyê xwe we dikim. Ev dera di gotinê de cehnem me cehnem jî nîşanî we da bimîne di xweşî de her kî derê bin bextewer û serkeftî bin.